Eman eman şêxa delal heyra min go yarî kir Axlê te yarî kir Awir lê lê bê were lo lo. Werem destê xwe vê sing û pera pişkov xeyet ya Axsik spî kir şêxa canê oy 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 Ewe fêsad û ewan û nerinda şûl bavê şêxa de yelal. Li me gêlî kir. Were eman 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 ax eman ey eman Şêx Ajayanê Şêx Kubarê oy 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 Were eman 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 ey eman Bê Şêxa delal. Eman eman şêxa delal heyra min go Wez ne şêxim Ax lêz ne derwêşim Awer lê lê bê were lo lo. Wele wez ê rahêjim ji wan xeçera û xeçereke Heyderî. Bidim ser dilê xwe re beyenî Ax bi xelê şim şêxa canê oy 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 Ez ê hemû derd û kul û keserê şêxa de yelal Lê jê bavêjim Wele wez ê nizanim derdê dilê xwe re beyenî Ax ji re bêjim şêxa can oy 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 Were eman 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 ey eman Bê şêx kubar. Eman eman şêxa delal heyra min go ew çi dara ax lê dihewşa wê ye da wer lê lê Bê were lo lo. Wele me payzê darê pelê xwe weşayandî Ax bi ser me ye da Şêxa canê oy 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 Ez ê ji Xwedayê xwe dua dikim Xwedê bike miradê miradxwaza min razê min û Şêxa delal Di nav lihêf û balîfê lê qedîfe dawax Were eman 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 Ax eman ey eman Şêx Acayanê Şêx Kubarê oy oy Were eman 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 ey eman Vê şêxa Saet xweş. Spas gel. Belê bernameya Oza Zêrîn dest pê dike. Zivistana sar a dijwar hêdî hêdî rengê xwe diyar dike. Ji bona wê carê dî em li hemberî we ne. Carek dî bername me dest pê dikîn bi xêr hatin. Bername em ê vê heftiyê Li Amedê bi Amed re bikişînin. Ji xwe Amed ne xerîbê awazên zêrîn e, bername me duyemîn e em hev re dikişînîn. Dema ku herî dawî jî em Amed re rûniştî me bername kişand, me got Amed teqez em ê rojek dî jî rûnên bernameyek hîn bi xweştir, dewlemendtir jî bikişînin. Îro em bibêjin vê serdemê em carê li hevdu kom bî carê tu bi xêr hatî ser Ser çava gelek hatî. spas em jî kêfxweş in em bûn mêvanê bername. Spas. Gelek sax bî. Amed rewş çawa diçe? Baş e yanî êdî em bere bere dikevin sermayê li Amedê. Sermayê dî dest pê kiriye payîz bi dawî hat. Jêlek da jî hêla muzîkê em li saziyê ne, liha li Saziya Navenda Çand û Hunerê ya Dîcleyê. Bi vî awayî derbas dibe karê hunerî, karê muzîkê, Em jiyan. taybetî karê we li serkeftinê dixwazin. Belê, gelek spas. Ji bo Saziya Dîcle Firatê jî ya ku Amedê ji bo derfet ji me re ava kirin û ji bo heman awayî hûn tên vê derê hunera xwe li dar dixin. Belê. Û pêşkeşî civaka xwe dikin. Em spasiya xwe pêşkeşî we dikin. Serkeftinê dixwazin ji xebatê we re, xebatê te re jî. Wek dî herî dawî em bibêjin qasî salek berê em me hev dû dî. Ji wê salê heya niha gelo em bibêjin Amed aliyê hunerî, aliyê karê tu dikî hinek guhertin, pêşdeçûyîn û rewş çawa ne? Yanî hewldan heye bi rastî ji bo ku em di karê hunerê de, muzîkê de xwe pêş bixin. Ji hêlek dirê de jî hinekî tengasiyên jiyanê, zorî û zehmetiyê jiyanê jî hene. Dibe ku em bêjin mirov nikaribe her tim hemû dema xwe ji hunerê re, ji muzîkê re biqetîne. Lê her ji destê me tê em hewl didin ji bo ku em di karê hunerê de xwe pêş xin bi rêk û pêk. Em wisa bêjin yanî ji ber em bêjin debar û Hinek zehmetiyên jiyanê mecbûrî karek dî ve jî mijûlî. Lê ji dervî karî jî demê tê heye hemû çî tu dixwazî aliyê hunerî hinek xwe pêş bixî. Pekê hinek zehmetiyê vê heye gelo? Yanî wek min got tedî ez hema ser xwe bêjim bi rastî ez dixwazim hemû karê xwe dema xwe li ser karê hunerê ji muzîkê re veqetînim. Lê wek min got em bêjin jiyana me hinekî pêdiviyên aborî jî hene hewce ji bo em debara xwe jî bikin ji hêlek dinê de jî em dixebitin ji bo derbaskirina debarê. Lê dîsa jî em bi kêfxweşî bi hezkirin vê karê dikin. Wisa kî yanî. Yanî ez vî awayî bêjim taybetî hevalek mîna te hê temenê wî ciwan yanî taybetî va stran wisa xweş distirê dengê te jî gelek xweş e. Ez wê baweriyê de me yanî Pêşiya te aliyê hunerî de vekiriye. Vca hinek derfet, şert û merc heger ku aliyê erênî jî li ser hev de were ez bawer im xebatên baş ew ê derkeve. Yanî daxwaza me jî ew e bi rastî. Em jî di hêviya wî tiştê de ne û di heman demî de jî li ser vê esasê em hewl jî didin, em dixwazin bixebitin jî, em ê bixebitin jî. Lê hêvî dikim pêşerojê de tiştên baş em karibin derxin xebatên xweş. Em jî şopdar in. Û xwesteka me ya sereke jî ew e. Sedema ku va bername em li dar dixin jî hinek ew e. Taybetî hevalên mîna te karê hunerê ve mijûl dibe em hinek dixwazin ew xebatê wa derkeve berçav. Yanî kesê ku îro bernameyê temaşe dikin ser malperên civakî dema ku dişopînin hem te nas binasin hem xebatê ku tu dikî binasin hem saziya ku îro tu lê xebat dimeşî bê naskirin. Yanî bi gelemperî Derbarê çand û hunera kurdî de kesên ku xebat dikin, kesên ku ked didin, em dixwazin bi taybet wa derêxin. Yanî çunku civak bi rastî jî dixwaze we guhdar bike. Belê, pêdivî rast e bi ciwana jî heye bi taybetî. Em bêjin li ser qada dengbêjiyê pêdivî bi ciwanê me yê dengbêj heye. Ne kesek tenê ne didu. Ji ber ku hinekî bi rastî di hêla çanda Kevneşopiya dengbêjiyê de ji hêla ciwana de hinekî sist bûye. Lawazî heye. Em dixwazin hinekî di vê qadê de jî em zindî bikin. Çanda dengbêjiyê, hunera kurdî taybetî dengbêjî dema ku ciwan xwe bidin pêş, dibin îlham ji xortên nû re jî. Ji ber ku çanda dengbêjiyê kevneşopiyeke wisa em bêjin Nifş bi nifş hatiye veguhastin. Ji ber vê jî dema ku em bêjin kesên ciwan vê karê nedin ser milê xwe, dibe ku ber bi tunebûnê are. Ji bo vê jî ji bo îlham jê were girtin hewceye pêdivî bi dengbêjiyê heye. Pêdivî bi dengbêjiyê heye. Kam stranek dibêjin vê çaxê? Em dizanim hinek sar e ji bo tembûrê destê min jî dicemide. Dengê min jî cemidî. Ji bo dema sarma tê deng dicemide. Deng rast e dikeve hinek. Pekereke. Bes xwe giran kewne bade bi awirê çava Ne tu tenê timî ciwanê xwe dana nava Zeriyê gund meşiyan xemilên derava Her çi giran be û her demê ketiye dava Bes xwe giran kewne bade bi awirê çava Ne tu tenê timî ciwanê xwe dana nava Zeriyê gund meşiyan xemilên derava Her çi giran be û her demê ketiye dava. Tu xwe dixemlînî bi lewendê û şala Mêrdînê Cot keziya ber didî reşmarê ser milê zînê Wan rûyê sor gul delalê heyva evînê Ber min red borî û şêrînê kulkî birînê Tu xwe dixemlînî bi lewendê û şala Mêrdînê Cot keziya ber didî reşmarê ser milê zînê Wan rûyê sor gul delalê heyva evînê Ber min red borî û şêrînê kulkî birînê. Min nema taqet li gel te ez bênî firekim Ez mam ker û gêj nizanim çi kirasî li ber kim Tel min wenda kir rêya rast mame bendewar Min divê te bibînim canê û birîna derkim Min nema taqet li gel te ez bênî firekim Ez mam ker û gêj nizanim çi kirasî li ber kim Tel min wenda kir rêya rast mame bendewar Min divê te bibînim canê û birîna derkim. Eyaz Yusuf Belê. Hunermendekî Başûrê Kurdistanê ye ji xwe kesê ku stran guhdar kirî ez bawer im teqez ew ê vê tiştê ferq bikin. Eyaz Yusuf rastî jî ez dibêjim heger ku zû neçûbûya dibe ku xebatên gelek berfireh gelek xweştir jî bide Temenê xwe pir zû çû ser dilovaniya xwe rast e. Rexmî wê jî em bêjin gelek stran afirand. Erê. Bê navber wisa. Taybetî qet navber nedidaye. Her tim stranê nû diafirand. Stranê aliyê civakî de mesela bandor bike, civak pê şa bibe, keyfxweş bibe. Gelek stranê taybet hebîn. Ev stran jî dengê te jî hat gelek xweş bû. Saet xweş. Tu hinek dîtirik ser van formên cuda jî dixebitî ez Erê. Yanî ne terzekî ez dixwazim hemî hunermendê Kurdistanê ji dengbêja kesê ku e nas nakim dixwazim nas bikim hemî denga godar kim. Bi rastî jî ji dengbêja bigire heya hunermenda her dengekî her hunermendek her dengbêj rengekî dengekê cudahiyekê xweşiyeka wî heye. Ez dixwazim para xwe ji hemî hildim yanî ne ser kesekî du kesa. Ama tu ne pirs bikî biya. Herî dawî dema em rûniştî gelemperî aliyê dengbêjî li herêma Serhedê te dixwand. Erê. Taybetî Şakiro. Belê. Herî zêde bandor Niha bi rastî li hemû derê Kurdistanê di halî çandê de taybetî dengbêjî li hemû devera wek behrê ye yanî. Em bêjin Serhed dengbêjê Serhedê bi dengê usa bilind, tîz, usa bi bandor dixweynin rast e. Di nava civakê de zêdetir wê der tê nasîn. Lê em bêjin wek devera Amedê van dera jî di alî dengbêjî de wek behrekî ye jî. Niha daxwaza min ez dixwazim ji hêla dengbêjî de jî kesên ku devera Amedê jî divê ew kê warê de jî hinekî stranên me yê vê deverê jî derxin pêş. Ser wî jî ez dixebitim. Pir baş e. Erê. Yani wek te destpêkê te bi xwe jî anî ziman. Yani dewlemendiyek e. Çiqas mirov karibe ji vê dewlemendiyê sûd werbigire. Yani ji her heremê. Erê, rast e, sehet. Heremek cuda ferq nake. Çunku tu gelemperî dema hemiya tênî ba hevdu, hemî jî eslinde karek hevpar dimeşînin. Karek wisa dewlemend dimeşînin. Ji bona wê jî mirov çiqas bikaribe devoka bixwîne baş e. Lê mesela ez bibêjim aliyê Botanê mesela aliyê Serhedê em nikare rehet bixwînin. Erê, qirik cuda ye. Qirikê wê cuda ye. Lê belê ew jî aliyê ser lêkolîn jî dema ser tên kirin dibêjin hinek bandora erdnîgariya wê derê. Hinek sar e erdnîgariya wê derê. Ji ber ku taybetî dema li her deverî Li kîjan deverî be em bêjin. Tu dema dengekî ya jî kilameka dengbêjiyê tu dibihîzî, tu zanî ku ew kilam ya kîja deverê ye, dengê kîja deverê, kîjan tarz e, tê nasîn anî di Kurdistanê. Li hêla Colemêrgê, Botanê deng qirik cuda ye ya jî em bêjin li hêla devera Amedê cuda ye, li Serhedê cuda ye. Bi vî rengê dewlemendiya Kurdistanê ye yanî. Em pê şanaz û kêfxweş in, pirsgirêk qet nîn in. Hemî dewlemendiya me ye. Em stran dest pê bikin. Dengbêjî ez dixwazî ciyekê bêjim. Ewil lo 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 ya lo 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 ya lo lo ewil lo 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 Delê lê dayê rebenê welatê me serhede ne tuware Ew rebenê welatê me serhede ne tuware Sêr bike ji bextê egîtê mala bavê min gulê birê ne havîne ne payîze ne buhar e. Hele bala xwe bide ji bextê egîtê mala bavê min gulê bira Xwedê re xweş e zivistan e her çar rojî sar e way. Ew rebenê li du egîtê mala bavê min gulê bira Xwedê nefê ame. Sêr bike ji bona egîtê mala bavê min gulê birê ne tu ciyek dîno gelo ne tu ware nemînim lo ne sitare way ez nemînim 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 ca li piştê egîtê mala bavê xwe gulê bira xwe de li dewrana dinya li ka derewîyen hew re beno gelo nemînim ku nemînim dayê way. Delê lê dayê rebinê sibe bû gelo dilê min gulî bira xwedê pira serê dozderê û heft newala Ji bextê egîtê mala bavê xwe gulî birê min ê di sera derbas kirî cotê kar û kar xezala Ez ê rûniştim li Kordîna Qerebûlaxê li mifreza taxikiya li serê têl û têl xerab û li nava hogir û hevala. Sêr bike vêsmekê malxirab û min dî hurmeteke bûkîl desta dergûşa lawîne. Kolozekî spî ser desta bû ji wê da dihat û li çokên xwe dixist û digiriya. Digo ey birayayayayayay. Êlêanê rebenê lo bira lo bira dikir digiriya ber bi taşxana bazî da şewitî wa direviya. Min ê xwe berdabû pêşî min got xwinga min gelo çi bo çi qewimî wa çi civiya. Got bira wa girê kulê bikeve mala nedayî begê saet şeşê di şevê bû. Ji ba xwe da derxistî fermana serê di kurdayî taşxana bazî da şewitî tevşêr û egîtan û cindiya. Li hewşa lawê şevê şefê di cinyazê egîtê mala bavê min gulê bira xwedê gelo îro jê var da dixwînê da dixemilê wa disungiya. Her çi yê din may berê wan dida Sînopê Zonguldaxê tu sêr bike gelo sirgûn dikir nav dîwala way. Ez rebena xwedê ji gavê din da bala xwe didimê kolozê egîtê mala bavê min gulê birê. Îro jê vara xwedê da gelo yo li ser destê min rebenê ji xwe re mane vala way. Ez nemînim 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 Ca li piştê egîtê mala bavê xwe gul bira Xwedê ye Li dewrana dinya li ka derewîn hew rebeno gelo yo Nemînim ku nemînim dayê wax wax. Mesela dema nava kurdan de bi dengbêjî dibêjin ya kesê ku yanî peyva dengbêjî kesê ku bi deng distirê yanî hunera xwe bi dengê xwe hese têne ziman. Yanî em bijîn amûrek cuda nînin bi deng têne ziman lê wî dengî ewqas baş dixebitandin. Yanî ez bawer im wê çaxê enstrûmanek wisa der dora wî hebîya enstrûman wisa dewlemend wisa baş bikarîbe bibiya bersiv. Yanî ev stran nihe pir awayek cudatir jî bandorek erênî bi daye afirandin. Em stranekî dewam bikin. Ez ji bona çi hinek naxwazim zêde stexaliyê axaftinê derbas bikim. Hinek jî ji bo bernameyekî tir jî me hev re kirîbû ya. Kêm zêde hingê me dirêj dirêj hinek nasîna te ve serê kirîbû. Ji bona wê jî em dixwazin hinek dî stran em derkevin pêş. Em niha straneke Tehsîn Taha. Kerem kir. Xewin bû li hemî gava Te ji min berda ronkê çava Ti xewin bû li hemî gava Te ji min berda ronkê çava Kelegirî keti nava Ne ti bûyî bûk ne wez zava Kelegirî keti nava Ne ti bûyî bûk ne wez zava. Ka ew xewên ka ew çira Da belav kil hemî dira Ka ew xewên ka ew çira Da belav kil hemî dira Rêk neçûye li çi derava Ne ti bûyî bûk ne wez zava Rêk neçûye li çi derava Ne ti bûyî bûk ne wez zava. Xewna min bû ne ya şevê Min fal vekir got direwê Xewna min bû ne ya şevê Min fal vekir got direwê Ez hişyar bûm li gel rojava Ne ti bûyî bûk ne wez zava Ez hişyar bûm li gel rojava Ne ti bûyî bûk ne wez zava. Xeyal, hêvî gelek cara stran hatine ziman. Erê, rast. Tehsîn Taha jî dema ku vê stranê dibêje jî hinek ew xeyal û hêviyên ku heyî vê stranê de têne ziman. Belê. Ne tu bûyî bûk ne ez zava lê beriya wê naveroka stranê, stran gotinê wê jî gelek dewlemend in. Em Tehsîn Taha jî bi rehmet bi bîr tînin. Ew jî hunermendek gelek hêja bû. Taybetî jî em bêjin Yani nûjeniya muzîka kurdî jî li gor wê dönemê pêşengî wê jî yek jî ew bû. Rastî jî xebatên gelek spehî derxistin pêş. Yanî hinek jî daxwaza me yek jî ew e yek ez ser xwe bêjim stranên me yek kevn ez derxim pêş hinekî yê ku pir nehatine godarkirin. Di nava civakê de dûr mane ez dixwazim wan bînim pêşî. Wek mînak em bêjin ev stran straneke kevn bû berê bû. Min godar kir, min got di nav civakê de pir zêde nehatiye godarkirin ya jî ji ber wî min viya ev kir, min got ez bêjim belê. Ama dem zêde nema. Ez ê xatirê xwe bixwazim gotinek te dawî hebe ez ê bistînim. Em ê ku du kilama ser hevdu bibêjin. Tu vê Hesenî ku tu bixwîne piştî wê Ferzê jî bidane ser de. Dibe? Dibe. Gotineke te hebe bistînim. Silav kesê ku em bên me temaşe dikin û ez spas jî dikim ji bo te me kir mêvanê bernama xwe gelek kêfxweş in. Hêvîdar im demeke xweş derbas bibe. Gelek spas. Em jî gelek spas dikin ji Amed re. Em ji Amedê li hember we sekinîn. Ez bawer im bernamek xweş bû, dilê we bû. Kilamên me yanî em bibêjin li vê derê em germ kirin. Em hêvî dikin kesê ku me temaşe dike dilê we jî heman germî dayî bi we. Heta hefteyek dî bernamek dî bimînin xweşiyê de serkeftinê em ji Amed re dixwazin. Ciwanê mîna Amed jî em hêvî dikin her tim xebatên bi vî awayî wek rastiya xwe, hebûna xwe hinek dî tirk derêxe pêş û li ser va xebatên taybet bitin meşandin. Em serkeftinê ji bo hemû kesê vî karî ve mijûl dibe dixwazin kerem ke. Hesenî ko qurban min go ava çemê Muradê tê yo leme leme oy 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 de oy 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 Hesen qurban wezêl qeraxa çem rûniştî li benda te me hoy de hoy hoy de hoy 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 Ez ê bêjim kelek vano têm derbasê wî alîkî wezke fîla heqê te me hoy de hoy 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 de hoy hoy. Na na welatê min derbas nekî wezê sing û berê xwe ji xwe ra bikim kilek û gemî. Ez ê derbasê cem Hesenîkê xwe bim wez helala canê Hesenê xwe me oy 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 de oy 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 delîlê wî wî Heseno. Lolo Hesen dîno min got wezê naçim Muradê lo bilincî oy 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 de oy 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 Koç û keriyê mala bavê min danîne li zozana cembê xêrê pezkûvî oy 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 de oy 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 Hesen qurban bê te xewka min nayê gidîl nava cî oy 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 de oy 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 Bila dê ku bavêm xêrê bikin û xêrê qene bînin çawa min e dane Hesenîkê dilê min me dane lay Eskê Xelo ew şindokê serxanî oy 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 de oy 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 de lê lê wî wî şivikasê. Hesen qurban min got ji Muradê heya vir oy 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 de oy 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 Ava Muradê pêl bi pêle derbas dibe ser pir oy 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 de oy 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 Hesen qurban bila bişewite mala zalim û xêr nexwaza Wele min ê zanibiya te ji min bigota asê xwengê min ê bigota Hesen bira oy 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 de oy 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 Nane wele bira xirab bibe mala zalim û xêr nexwaza Sala îsal xweyna sor nedirijiya li ser kevir oy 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 de oy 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 de lê lê wê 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 çi bikase oy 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 oy. Ferzê, ferzê lê ferzê, ferzê lê ferzê, lê qam û bejnê, bejna ferzendayê. Bejna min kinelî nedirîjelî tak rihanê xwe berda vê jengê. Seriya bişolî çava kilkelî biska şekelî tuckayî berde ferzendayê. Ferzê ferzê lê ferzê ferzê lê ferzê. Lê qam û bejnê li bejna ferzendayê. Ez û bejna xwe çûn lê tevda ketin lê. Bilbil û şalûl li me rabûn temaşê. Ferzê carek were lê rûnê li vê lê mijûl bin li ser eşq û evînê lê. Ferzê Ferzê lê Ferzê Ferzê lê Ferzê lê qam û bejnê li bejna ferzendayê. Bejnê bejnê lê bejnê bejnê lê bejnê bejna ferzendayê wek taka rihanê.